Eskeriyê lafza Tirkî me nizaniya, yazî me nizaniya, mekteb gundan da tunebûn. Ez newala Qursincê de rabûbûm. Bê ziman wekî qismê qamûşê mêrgan bilind bîme, bê ziman bê tu. Efendimê xwe bêjim 23 trîna paşî bi hesaba me yên Kurmancî ez çûme eskeriyê. Em Şîrvan wî zemanê kincê esker dane me, pûtînekî vanê çûrçî Emerîka dane me. Evê gundiyê me Haşem dibîne ew jî me re hatibû beyçiyê gund bû. Ma ku wextê pûtîna min pûtîna xwe wergirt, min dê xwe hepişa hate ba me. Eva! Xwedê te hatişû tu wî pûtîna qetînî tişta bistenî hosta eh çawîş tişta bistenî tu tekê qesaba te ku te tîra bişe derve. Ku çira? Eh kekê bêzimanê hîsê çê bilûkê te ew mêr min de qura te û pûtîna qetan. Kurê xwe çan ke? Kura got mala te xirana nîşan ke kuru nîşan. Ku çan nîşan ke? Kam feyda min kam? Min feyda da destê wî pê takê sor û hawkê dûmekê rafand. Heran wayî jî min rafand me xiste lingê xwe, me berê xwe da rê em çûne Sêrtê em peyatî çîn melûm e wiha wesayît filan tune bûn. Em çûne deşta Termilê ekê mirtim me re bî digonê Silêman. Kura min hay çila Sêrtê çar ke ey mala Xwedê hekê em ê di bi heqa nîvan bi xwe di du nîvan dane heqê otêlê hewa pêş bi hatê me tî her şilan dê van malê ha esas bi çi gêne tirêne xwe. Me got Xwedê xeberê te ye em şiwanê van malan koçer bûn. Ser çavan hatine xêrê Xwedê xwarin me re anî me şêwe me çayê xwe xwar em ji xwe re razayîn. Em sibê rabûn hê zû me berê xwe da em çûne Sêrtê. Sêrtê me banqandê da heqê makînê em çûne Qurtelan. Vatê ez çûme Qurtelan xeta trênê min dî ez ev teecib mam. Kuro min got Gurgîn Gurgîn kuro ev demirê wiha dirêja a ne tiştek kû. Ca ê mirtib jî kura xeta trênê xeta trênê. Kuro min got trên sevîtê. Hey xwaz trên sevît. Ne wergerî. Ez qurba xwe te negirtiye le xwaz ne wergerî. Min ca henekê xwe min kir lê heqilî ye mêrik. Lê em çira çin ê de sewqiyat lû ye hemû zemanê trên nedihate efendimê xwe bêjim gerê jî Mûşê jî. Evîja sewqiyat hemî dihate li Qurtalan siwar dû diçûwa. Ê kê govend ke kê hêlê qiştan dileyî wî ew deşt hemî gewr dike hemî eskere sewqiyat e. Evê gundî me merfekî guzaçik bî çûn ve min kû pirsî hat gola ma deh deqe ku trêna Îsparta wî hişte Îsparta. Evdila! Kuro ka çend man tê ve ka tişt tê ve kuro hazir kê ne haya min ka xwedî. La min dî alê rojavayê dûmanê rafte esmanan trên tê. Kuro min got ew çi ye ew. Kuro min got ew dûmana trên ne ew got dûmana trênê. Dengê trênê tê. Dengê wî tê min dî dûdûka wê lê da. Kêşa hate îstasyonê ve miskeyê sist kir. Kêşa borî borî ber min re borî ber min re borî eqilê min çû ev pişkitî li erdê ketim. Ew ê mirtim got vê xewsê te eskerî nekir heta tirê ve tirsayê kur heta çar kir. Kura min got ew çû olê Sêrtê da ez qurba xewsê li Hesteynî tê qazan pîşî ve bî kete paşiyayê kaşe ber çi ez qurba. Heqete hew min dî ku qazan ser xeta mayî ra tê. Hay kete beriyê got heşt heb kene vargon al em heşt heb kene vargon berê xwe darê her Îsparta tu kû. Em deşta Bişîriyê ra diçin melûm e dilê me dişewitî em gihane nîskê îstasyonekî Trêna me kêm kêm dî sekinî. Em peynê taksî tên bûne tên bûne diçin. Gula ev çi ne? Gula got taksî ne taksî. Gula ez de taksiya nas nakim. Hemû taksî min çû dîne. Na wala min ev taksiya nas nakim. Hey taksî hatin bûne min yê lû sekinî du heb xanim jî derketin çentê wan destê wan da pora xwe wiha tavêjin wiha tavêjin. E Naciye sen de gel trêne bîne lipşitin kaya kadar. A tabî tabî. Ay kurim got ev jî niha seqlûz in. Ay seqlûz ne ez xwe çarşevkirî ne çarşevkirî. Elê Xwedê mala te hinde weke. Kure seqlûz şerm e qey. Kure seqlûz jî şerm nê. Elê Xwedê mala def ji hatî heta Stenbol hemî qorî te jî seqlûz şerm e. Ê bo min got heyran wela min xwe nedîne ez nizanim. Ca ez çi bijîm henekê xwe min dikelê belê bo ne wisa ne wî dîtiye tu ne çûye ekîbê Stenbolê Enqerê dawzirnayê de zanî ew jî hatiye. Em çûn em diçin filan wî deşt re borê çiyê hate beriya me ev yê çiyakî wisa mixarekî reş tê dixwî. Min got gurgîn gurgîn. Min got ferê mixara reş wî çiyê hata. Kure got tûnêl e tûnêl. Kure min got tûnêl çi ye? Kure tê tirên tê re biçî. Kure min got tê tirên bin çiyê re biçî. Nexa tu tê helîkoptarê biçî. Ey xwe tu tê bin çiyê re biçî. Da bin çiyê dun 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 alê me derket. Em çûn neyse şev roj em diçin em gihane Afyon Qerehisarê. Ma wî deh deqe sibê re saetê tu di aliqanca çep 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 çep. Kure min got ev çi ye? Kure ez nizanim ev çi ye. Kure min got min te berî osî hersan çi ye? Kure saeta îstasyonê ye. Kure saet hinde mezin hey xwe saet hinde mezin. Lê me berê xwe da Îsparta, em deşta Îspartayê re çî dûmanekî rabite esmanan, esker wî deştê hema gewr dike. Hema vî alê tirênî wî alê tirênî xwe xwe qomî didene xwe. Rehet hazir ol, rehet hazir ol, rehet hazir ol. Ew çi dibêjin? Kure ku bêje rehet hazir ol. Kuro Silêman tu em jî me ber vî sirrahanîkî talîm kê ne ez qurban tu ne wela ere bin tanûrê ve ji xwe ba dadê darîne te çi ji talîmê nê. Kuro babo ka bi heweş me henekê xwe min neke ku nexwe tu te hatî çi ne. Got helqa tutin. Esker wiha helqa girtiye, mesey dayîne niva orta wî de, defteyê dayîne ser rip, defteyê dixwînin, xira wî ye. Lê ku ji min pirsin, ez ê son bixwim ji navê min hat tune. Ev xwe sê şev sê roje ez trênê dim, kî zanî ka ez çûme? Abdullahê Dodo, Yusuf Qehreman, Mehmûd Balta, Silêman Sirûcî, Burde, giş bûyane. Mecîd Mecîd Kaya, Burde, Abdullah Karataş, Burde, giş bûyane. Kula ev çi bazar e babo? Welleh min got ev çi mesele ye. Gurgîn Teker, Burde, ew jî çûyû alî. Kula timî hevalê min jî çûyû alî moyî. Ebdulê Reşlî, navê min dixwînin, û her navê min bî. Ewê mirtiv gazî min dike, Kure Ebdulê Reşlî, ne gazî te dikem, baxir baxir, vî xewsî tu bêquta nayê biyalê. Kure wila hêj quta quta nexwariye. Ebdulê Reşlî, min got borde, ila niye teslêmî sula, min dî tekinê avê ne min weyla ez qurbana wî lingê xwezî xwe hiştê te dabûya. Kure Silêman navê me heye, ew nexwe navê te tune çi eskerî kê, ne dûsiya beriya te hatiye min qurban. Min got belê. De her wiha Endama onuncu blûkê ew ji min qetandin. Ez tenê çûma onuncu blûkê. Onuncu blûk mewcûda wî 475 mêr e. Dema bi te êvar te dî got ders bida min ez ê çin. Çawîş nêva çûha carekî û dersê eskerî da wan. Ê herama reş bî. Ez lafza tirkî di dinyayê de nizanim. Ez ê çi dersê bi ca bizanim. Esker nebir. Birî bî mukellef etki altına giren ordunun resmî qiyafet taşan Erden Maraş'a kadar asker dêne. Sen kalk. Ez ame piya. Asker nedir? Min got çavuşa min asker nedir? Ê ji wî zîde nizanim. Wele ben senden soruyorum asker nedir sana? Sana diyorum işte. Te asker nedir çavuş? Bak bak şuna bak be. Ê çerq otur. Ew ku ev bêxwetê me mehf yani. Eca her wiha ev ji xwe toqata êvarê dilûye hêja bistî pê û li digo bilû ka kimse kalmasın payız kaybedê gol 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 gol. Wel wî kî giha salona ber derî Pûtîna xwe wergirt çû gihat îctimayê. Rojekê wisa zor da me em derketine îctimayê. Me lê mêze kir pênc heb delîqanlî bê Pûtîn pêxe wan terlika da serî berfê zivirin. Dijneba Memed Çawiş, Memed Çawiş im berim heya kapî wayî hûn neyê te satimê lan şalê şê. Neyê te leve he neyê te ne bilîm şay çawişim aradım bulamadım. Lan git saye şalê şele. Ha ha dema ku min dî Pûtîn winda bîne tirqên dilê min ket. Xwedê min got bêziman ez im tê Pûtînî min bistê. Onuncu blok içtima efendim bu birinci sıra üç adım ileri marş. İkinci sıra bir adım ileri marş. Açılın birbirine. Putini olmayanlar bakın çıkın. Penç had derketin. Bu sıraya girin. Kimin ayağından gördüğü zaman aflahını keserim. Du heb sıra halatın, du sıra nevhendire, sıra milleti. İşte vakit pırsi. Arkadaş ne ayakkabı yanlış değil. Yuu kereste müdürü oğlum sattı mı ne etti? Ya kardeşim bırakın Allah aşkına be ya canım sıkılıyor sende be ya. Canım sıkılıyor. Ya defol işe oğlum şey. Ben ne yaparım senin canın sıkılıyor. Sattı mı oğlum? Ne ettiler? Uuu kereste müdürü oğlum ne etti oğlum? Ya bırakın Allah aşkına be. Sen bakayım kifa be. Hatta bu Yusuf Bahayı pırsi sana kayıcı juvanım. Arkadaş senin ayakkabı yanlış değildir. Bu kardeşim benim var senin yoktur. Memleketteki sulh bedrüdüdür. Uca benim var. Uca tün. Ne? Va feyrî min zimanê min. Got ela yo vî ku ez ez ya kî jê bistînim. Got ez ya vî jî bistînim. Got çixar bixwe. Min got xwedê çixarî yox. Çixara lan? Min wela min got çixarî yox. Ah ya wala xwedê jî min dabor nebe. Malû ez îmana pîsera hebe. Hey çixar çixarî yox ez ji min çixarî. Nasıl çixarî yox lan? He? Niye çixarmîsin lan? Wela min got çixarî yox. Filan bêvan li her wiha her neyse midî çawiş wiha alê mayê ra hamdî gazî çawiş got çawişim çawişim ben poteyê bozdum. İşte şu çocuğun ayağında de çıkar dedim dili bilmiyor takı sur konuşuyor onun dilinde bir şey anlamıyorum. E, çawiş got geliyorum geliyorum. Müsbahayı bela xwat. Çawişekî bêwijdan. Adam diye çû beriya çawiş ve çawiş wiha pişkê mijûl kir balanê lê kir. Midî çawiş got dikkat istikamet üçüncü tav barakasiye marş marş am bazên çûm got ya Rabbi mişkê îde û min nas nake ev çixwe baş bû. Em kene üçüncü tav bereqetî blûke dijî hat ketê baran tê. Yê hebî dibûnê Heyder Bey Teymen bî dihat ders da. Pêra çî tê ders de min xwe gihande bazarê Wanyan, Yusuf Qehreman, Mecîd Qehreman, Yehya Qehreman, Qehreman Mîçer. Min got hal hedîsiyekê Turk pêra min min distînî dir, wellahî Pûtîn yeka min e. Min hêj qeza me da nîşan kiriye pê takî sor kewekî dûme kinî, lingê min daye ewatê zor min distînî. Vija arqadaşî û dûstê hemî dîtine hene, tê min rezîl kin. Wextê ku bîne qila hat ez ê sîlekî lêxim, hûn haca me kura sîlekî lêxe ey mala te xira. Hero wilo mecî, wilo gede binêra gede. Wala Pûtîn Pûtîna gede ye. Wilo nîşan kiriye hêja memleke erê Tirk tê distîne. Wilo sîlekî lêxe. Min got ez teşekkürê dikim. Lê arqadaşî tê min rezîl kin. Kura em jî arqadaş te ne hey ma tu mêkê kurmancî sîlekî lêxe da. Min got ez zaf teşekkürê dikim. Neyse. Me ders dîm dî Teymen got on deqe dinleme. Wextê ku got on deqe dê ew rabiye pê min zebra dostû. Masa masa de pêda tê. Hat ça edî tefa min dî avête yaxê min girt kêşa ji xwe iltifata pênc qurûşê min nake. Çıkar bakayım ne çıkarmışsın? Ulan ben bir tane atayım şöyle ağzını burnunu şimdi kanatalım. Min dehfê got wellah çixarî yok. Min dît got wer qonkî erd. Rabî avête dîsa yaxê min girt. Ji kezeba şewitî min yê guvaşa devî wî. Min dît xwîn dev dilogdeta xwe min xel qirrikî da pîsera min biya xwîn. Wala min dît arqadaşî gola curde bexî şal şazî burnû keratî be min dît arqadaş û sê heb rabîn. Arqadaşê min rabîn bî xerbenê hakikaten şaqaq torra wî anê wî filanê çayı kenê me da polis ulan düşme ulan teğmen geldi ulan düşme ulan düşme min dît teğmen got turr düdük lê da got duşallar duşallar gel buraya şoğlu şeyler. Arkadaşımış arkadaşı bazı sen ma'si xwe ser defterê xwe ne kew me qirê nekiye. Mana em her du meydanê de pîsera min xwêne qûzî wî xwêne falan belû neşwe. Ramidi avcı bazı selamı da teğmen sayın teğmenim ben sabahleyin kalktım Putin'i aradım bulamadım. Şu çocuğun ayağından Putin'i buldum çıkar dedim dili bilmiyor. Taki sur konuşuyor. Ne bileyim gavurça mı konuşuyor, Kürtçe mi konuşuyor onun dilinde bir şey anlamadım. Geldi bir cümlik benim ağzımı burada ağzımı bunu kaynattı be. Vallahi bazı mı sayın teğmenim benim Putin'im var onun Putin'i yoktur. Vallahi heyecan memleket taki sur pedritüdür. Çıkar bir zor çıkar zor çıkarı yok. Bir de kavga var. Zor çıkarı yok kavga var değil mi? Evet teğmenim. Zor çıkarı yok bir de kavga var. Ha. Ben kimse var ya oğlum. Onbaşı halkı malati. Mı ben varım sayın teğmenim. E bana em ha qırenken ez em bağırmış bizim hayra valla ya menem pe taki sur rapandiya. Ama pazar Hadi gut evi Oğlum senin Putin nişanı mıdır oğlum? Hayır teğmenim nişanlamadım. Ee, oğlum bu Putin nişanıdır oğlum. E, teğmenim bugün nişanladı. Mı bu böyle gel işte oğlum işte böyle gel. Bak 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 iplike bak iplike ekmiştir işte. Senin midir oğlum? He? Senin midir oğlum? Allah teğmenim benimkiye benziyor. Benziyor mu oğlum? Uşak, uşuk, uşak, uzak. Beyne gani. Eşşoğlu şeyler. Zorla mı çıkartıyorsun? Allah Putin da siz onbaşı bu çocuğa söyle kimse bilmesin Putin'i. Böyle onbaşı yiğitim bu sakı. Teğmen de kide kide hemen leha. Onbaşı ben leha demedim oğlum. Ben leha demedim işte ben söylersin. Ulan bu çan gibi onbaşı. Ulan bu var ya davine. Ma ta qada şu. Ulan bu qada bu elmi bu koyda dünyayı xaç aşan avul qilina kira. Aba buri çubra aziz. Be zamani zav zora. Ya tekevi kuyas ki iş kalbime dernar kevi. Taba askeri. Azap ediyorum معلومه من نيخس باشي مملكت ادرسة وش مراهات ومرات هاتي انقره قاب احمد ویه انقره بالغز صندوق باشلی افغان و 62 احمد ادرک رابو چون nişan teğmeni خدا mektubu خوا Mugu sayın teğmenim bir adamla onun görüşmesini istiyorum. Tamam oğlum. Kazım ye kela kemal sabişte asbi suara otobüse üç ver adı ya. Den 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 den. Hem mesele hareket ona. Binecek var. Keşşa şu balgatı. Son durakaya payabim limizet 62 numara. Eki ihtiyar rastı muhat mugu amuca şu adresi bana gösterebilirsin. Gel oğlum bana takip et. Adam değil bu hazır bu işte karşıdaki sahibine gülüyorsun işte Ahmet Ağa orada. E temaşa konak bitken konak yuha dildar şiba kulay pencere babu mugu ola gundi ben evi konak eden ne arıyorsun? Az bar nakem tu ne beje? Mi takaüt bir şu konak eden çekirin. İlla Kırıkkale fabrikada tabite çavuş bu. Efendim eçmene var deri zil basmış çırrrr. İzkihat Efendi'nin Nebiye Üdguni Hanife hukuk mektabı xwanda. Ne var? Kimsin? Açıl ağa, sen ne arıyorsun? Mugu ben Ahmet Ağa arıyorum. Acaba Ahmet Ağa içeridedir? Evet, babam. Ne var be kızım? Ha, babam bir asker geldi, kapıda bekliyor, seni görüşmeye geldi. Ama kızım tanımıyorsun kim olduğunu. Hayır baba, tanımıyorum. Hayır. E o zaman git kapıyı aç yukarı çıksınlar ne bileyim be. Tak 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 de ki kapıda bardakları dergiye bekir. Buyurun gel. Babam yukarıda oturuyor gel. Evet geliyorum. Ama divanı mili hefti furaha vat ovici uhat ovici bu em ne mala Ahmet'e em ne gece Ahmet'in em ebi borno kamdisa. Em ana ikinci katı bir Bak babam şu odada oturuyor işte kapıya bunu içine gir tamam mı? Bu tamam tamam biliyorum. Bırak bırak bırak. Gel oğlum. Değil kaçma mal ve çıçma mal ve. Simbiri xal guhi xabadana. Güzük ber çavi kumey seri ber ma'sa xal üstye cigari kulüb ve xanam sakül tabaka. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldi, sabah geldi asker ağa. Hoş bulduk amca. Oğlum sen ne demek askerlik yapıyorsun oğlum? Amcam ben Sarıkışla'dayım, Sarıkışla. Diş kapı tanındayım. Oğlum şimdiye kadar bizim eve geldi mi gelmedi mi? Hayır teyme, mamu, şey amcam gelmedim ben. He, evet oğlum orada otur be. Ben olmuştum. E dikkat su arz menekirin, gazi bir kekir. Hava, Buyur babam. gel kızım. Evet baba. Ee, kızım hemen bir kahve yap. Çabuk durmadan bir kahve yap. Hemen durmadan. Başına baba yapıyorum. Şu dulav vekir. İşte dünya ardı pamalamış diye tüne bir şey kazu caha. O zamana ki tip mip falan zar tüne bun. Tek tükan derketi bunu ne olsa. Ya ev çi tişta pambalamış diye. Ez onun guti kahve çekiyor. Ya çi kapı mücül diye. Ne bir ev ne yanişe ey yanişe. Ya mı kaysa ne diye. O jasa hül hülmet pırsi bana Ahmet Ağa bu şey giran büyü. Hoş geldi, sefa geldi asker ağa. Hoş bulduk. Sen neden askerlik yapıyorsun? Çi sınahata و مدي برا صالوني ما بيج دقان قهوة ما دانيستا مع أحمد آقا gel oğlum gel bir kahve iç. E çünkü kahve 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 disa çünkü yukarı inmiştim. Ey oğlum sormak ayıp değil sen nerelisin be? Amcam ben Siirtliyim. Aa, ben de Siirtliyim. O da üçümüzü ziyarete geldi be değil mi? Hoş geldi safa geldi güzüm be. Hoş bulduk amcam. Oğlum sen neresinde? Bugün Şirvan kazasında. Hangi köyde misin oğlum? قرصنش کی گو بابی خالی خواست کری کی اتنوس نوکه مگو از کری فقه محمد فقه محمد کری من مصطفی او خوش geldi sefa geldi چعبی ما میخواهتی هات از سر معچومه دستی بی مندیل خود خل چعبی خدا مفرح oldum vallahi çok mefrah oldum be aman hoş geldi sen çabi ما میخواهتی safa geldi oğlum Allah müdik usal mخوش بیش بی فلان بیوان گچی مچبینی و دری توپین Ay tavşan çıktı tabii. Ama kim olduğunu ne bileyim. Vallahi ben de tanıyamıyorum. Yok vallahi. Ben neneme çağır nenem tanıyor şimdi. Nenem, nenem. Ne var? Hala sen de gel bir asker geldi babamdan konuşuyor. Babam çok mu ferah oldu sen de tanımıyorsun. Bakalım. Seni xo anya alim orada. Yok vallahi yok. Ben de tanımıyorum. Yok. E bana toz aç. Ey ya Rabbi ben çi bozara bu. Ee, o zaman, o zaman babadan soralım. Babam. Ne var be? Asker kaçını da tanımıyorum. Ne diyorsun kızım? Benim yeğenimdir be. Ferah oldum be. Ay amcam be. Ha, hoş geldi safa geldi. Aa, bir de size tanımıyordum. Aa, amcam hoş geldi safa geldi. Aa, hoş geldi amcam hoş geldi safa geldi. E, sana tanımıyordum affedersin beni. Yok mu bu kadar? Estağfurullah. Ben de size tanımıyordum zaten. He, amcam sen ne zaman geldin? Bu ben sayık Ay yakın. Niye şimdi hırız mı gelmedi mi? Seni adresi bilmiyordum. Aa, o zaman bugün nasıl gelecek misin? Gelmezse oğlum deli misin sen de be? Nöbet tabkı biraz mi? Öyle Abdullah emam. Abdullah bu bir kurasını kurmancı haberde. Ula şonu kadar Türkiye haberde emam. Ahmedi isu mini Ahmedi isu. Ulan bu çivar Ahmet kudim emam. Rahmetli olsun Ahmet Meleki çibi. Efendim Osman ben heya Osman. Mu Osman heya. Maşallah çok yaşlı be. Amri yüzde bobim. Mu bale mamu. او müjim asla bobim. Mu bale. Osa kurmancı haberde. Amca xab من Amca Allah aşkına babana Türkçe, Türkçe konuşsun biz de dinleyelim. Biz burada oturup bir şey anlamıyoruz. İşte Türkçe konuşsun biz de dinleyelim olmaz mı? Oldu. Saat gelmem. Ne var be? E, bizi kurmancı haber neden? Türkiye haber bu hem saati hem sizdeki anamış nabi. Kim ile söylüyorlar be? Sanki biz Kürtçe konuşuyoruz. Ayıp mı gelme? Git orada yemişim oğluyla. Hemen de ev sahne genci. E ola mamu bu sahne gel. من mamu ma kadar haber da İsa müdiri yaki zil bakı. Hanife git. Hanife. Hanife. Buyur babam. Gel kızım. Zil çalan kim bak bakayım be. Ne var? Ne istiyorsun? Hanife Hanım buyurun. Evet. Aa, Naciye Hanım'ın kızı çok bana hastalanmış. Ahmet Ağa istiyor. Ama Naciye Hanım'a selam söyle. Benim babamın yeğenisi gelmiş. Sarıkçı'dan ziyarete geldi. Askerdi tabii. Ondan konuşuyor şimdi. Gelemiyor. Yok çok rica ederim. Gelsin yine gitsin. Beklemez o kadar da Hanife Hanım. Ne var be kızım? Babam Naciye Hanım'ın kızı çok fena hastalanmış. Seni istiyor. Demedi mi yeğenisi gelmiş ondan konuştu be. Demedi mi kızım be? Dedim yine çok rica ediyor. Ne gidelim? E, o zaman gidelim. Abdullah Bobi kolukaya kapıyı gidelim be. Bilo kavgam ki Bobi mi? Boşa mum. Ya da az mamun nerede? Şuna khari. Hem şuna var çorçu ne var çorçu rast çi. Bir asab mele her falan. Hem deri kahve kira bulin. Bu Ahmet Ağa senin değil mi? Bu benim yeğenimdir. Aa senin yeğenimin tabi. Ama Türkçe konuşmasını bilir. O bil bil ki konuşur. O zaman ben gayb buldum Ahmet Ağa. Ha ha ha. Dedi kelim em tu buli. Em çûn, min dî mamû merdîwanekî erbaz çû gihane we derî teq teq. Gel! Em çûne mal da keçika nexweş e û diya xwe. Selamû aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin, sabah geldin Ahmet Bey. Görüyorsun benim kızım çok fena hastalanmış, nereye geliyor? Böyle titriyor yatakta. Ben ne ederim? Bir şey olmaz ya cihanım sende be. Abdullah bobî xwedê xwe tu dibînî rêşê engorî wiha ye. To bigirin, bo bigirin xwedê ji bo wê bistînî wiha ye. Kurban olayım seni askerlere ama gene diyor ölecek mi? Min got yok Naci Hanım dedi ateşli olsa iyidir. Ama insanın vücudu biraz sıcak olsa iyidir tabii. Fena değildir. Aman kızım sakin ol sen de be utan. Bağırma sen de be. Ay anam. Ah, ediyorum. Edemiyorum. Ah, ah, ne ederim? Aman kızım sakin ol biraz. Utan sen de be. Asker burada otur diyor. Aman da burada otur. Ay. Ah, ay benim benim. Ay benim doktor. Başıma gelme dermanım yoktur. Aman kızım yine çok ateşlisin. Edere edemiyorsun kızım. Ah, ah, Ne diyorsun aman da edere edem. Bir şey olmaz Naci Hanım sen de be. Ne kokuyorsun kızım? Abdullah Bobby xwedê xwe inşallah tê mirov bî xwedê ez geç. Kurban olayım seni amca ne diyor? İyi inşallah iyi iyileştirecek inşallah. İnşallah kızım iyileşeceksin kızım. Korkma sen de be. Ama Mahmut Tayyip girida em merdiven de hona xwalê. Çayê ji me re me çayê xwe jî xwar. Em hatine nava bajêr lê tên. Mamo tu çi sal nexweşan tu tixtorî, tu tabîbî, tu hekîmê bavê xwalê xwe ku ez belayê mehelê me. Ê mamo tu melê mehelê tu çi ji wan dikî? Çi dikem? Bavê xwalê xwe ez miriyê wan dişûm. Ez mehrê wan dikem her wezîfe wan pêk tênim. Ê mamo tu mehran zanî bikî? Tabî tabî. Ê mamo tu zanî lafzê înkarê tezwîcê ka çawa tu li hev tînî filan bêvan tu pêk tînî. Gaw ziyana wî tune ne. Ê li ha ne wisa ne bavê min. Li ha ev keçikê dibe miqabilê kurkê kurkekê min. Tu evî kurkê ha tu vê tu şo qebûl dikey mîrînî. Evet baba min qebûl ediyorum. Ha oğlum sen de bu kızı kabul ediyorsun evet el fatiha. Başka bir şey heye bavê xwe li xwe. Min got mamo mehra filayî we bû. Got ev jî filan e. Got xwe le dê bavê min. Baş e ma. Mesela va mamo jî wiha çêbû çûyîna eskeriyê birayê ezîz. Niha hikayet.